Zinara Erebî: Reh û rîşala siyasetên erebkirinê û mezintirîn projeyên guhertina demografî li deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê ku bandoreke civakî û siyasî ya metirsîdar li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê kir. Di 24ê heyva şeşan ji sala 1974an projeyê Zinara Erebî li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê hat cîbicîkirin ku berî wê ji çendê salan kar li ser wê yekê hatibû kirin, ew jî di salê 64an de di serdema Ebdilnasir de dema yekîtiya herdu welatên Sûriyê û Misrê. Di salên 70 de rejîma Be'es ew gav bêhtir bi cih kir û dest bi ferzkirina dîktatoriyeta xwe li tevahiya Sûriyê û deverên Kurdî kir û berê xwe da bi cihkirina projeyê Zinara Erebî ya Şofînî û serokê rejîmê yê wê serdemê Hafiz el Esed bi manorên xwe yên siyasî riya bi cihkirina wî projî vekir ku navê Zinara Kesk anko El Hizam el Exder lê kiribû. Her bi mebesta cîbicîkirina wî projî, rejîma Esed dest bi girtina bereya berevaniya Kurdî ya dijî wê projê rawestiya kir. Bi taybet serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriyê El Partî û hejmarek mezin ji endam û serkirdeyên wê partiyê girtin. Mîna Deham Mîro, sekreterê partî di wê demê de û Kenan Egîd û Mihemed Nezîr Mustafa û Mihemed Emîn Şêx Gulîn Nûrî û Xalid Meşayix û Mihemed Fexrî û piştre jî her yek ji Ebdullah Mele Elî û Hemîd Hisên Sîno jî ji aliyê heman rejîmê ve hatin girtin, ew jî di sala 77an de ku nêzîkî 7 salan di zindanên Esed de man. Di sala 1974an de ew karesata şofînî ji aliyê hikûmeta Be'es de hat cîbicîkirin, dema ku dest bi veguhestina cotyarên bajarê Reqayê ya Sûriyê ji bo devera Cizîrê hat kirin û li kampekê de li tenişt balafirxaneya Qamişlo hatin komkirin û pasewanî li wan hat kirin ta bên bicihkirin di dagîrgehên ku ji bo wan hatibûn amadekirin bi navê gundên Xemer anko bin avbûyî ku ew yek di payîza sala 74an de hat cîbicîkirin û di bihara sala 75an de ew prose bi dawî hat. Her bi mebesta bicihkirina wan cotyarên Erebên Reqayê li ser zevî û milkên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û bi awayekî bilez xaniyên ax bi banên dar û asin hatin amadekirin û ew proje bi serpereştiyeke rast û xwe ji serkirdayetiya Qutrî ya Partiya Be'es hat kirin û proseyên belavkirina parçezeviyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo Erebên Reqayê û bicihkirina Erebên Reqayê di bihara sala 75a de bê dawî hat. Cotyarên Reqayê yên hatin veguhestin ji bo Rojavayê Kurdistanê bi xwe nerazîbûn ji wê veguhestinê û metirsiyek wan hebû ji wê gavê û nedixwestin cih û warê xwe bicî bihêlin. Lê desthilatdariya Sûriyê ya wê demê bi riya pere û zeviyên xakdewlemend û bi rewa ew yek bi wan şêrîn kir. Qonaxa yekê ya ku mîna ezmûnekê hat ji bicihkirina wî projî re di salên 1959an û 1960 de dema ku welatiyên 10 gundên kevin yên parêzgehên Der'a û Siwêda û Hemayê û Idlibê ku ew jî gundên Erîşê û Menacîr û Ehras û Amir û Erbeîn û Ummulxêr bûn, hatin veguhestin ji bo devera ku navê Hewzê Xabûr lê tê kirin, hatin bicihkirin li dagîrgeha Qesrikê li nêzîkî bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê û herdu dagîrgehên Zihêriyê û Ehmediyê li Dêrikê. Qonaxa duwem û ya herî mezin ji wê projê dagîrkirin û guhertina demografî di sala 1974an û 1975an de bû ku bi dirêjahiya 275 kîlometran û kûrahiya 10 ta 15 kîlometran ku 4000 malbatên Ereb ji gundewarê Reqayê tê de hatin bicihkirin, ew jî li 335 gundan ku 150,000 kes li ser 36 dagîrgehan hatin belavkirin. Ew hejmar bi vî awayî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatin bicihkirin. Li devera Dêrikê neh gund ew jî gundên ku navên wan hatin erebkirin mîna Eyn el Xedra ku pêştir navê wê Bana Qesrê bû û Til Sidiq yê ku pêştir navê wî Girê Birra bû, Mustefawiyê û Til Elo û Hemra û Tewekkul û Meşûqê bûn. Dagîrgehên devera Qamişlo û derdora wê ew jî 12 dagîrgeh bûn bi navê Menazîra û Heremûn û Qehtaniyê û Tenûriyê û Ummulfursan û Hîmo û Thewra û Hatimiyê û Ummul Rebî û Bihêra û Cabiriyê ku ew jî bi van navan hatin binavkirin bi mebesta terîbkirinê. Dagîrgehên deverê Serêkaniyê jî 15 dagîrgeh bûn, ew jî bi navê Til Tişrîn û Quneytire û Qeyrewan û Zehril Ereb û Esediye û Berqa û Til El Hedadê û Mutenebbî û Umm El Îzam û Mutenne û Enadiyê û Rawiye û Dehme û Henadî ku hemî navê erebî bûn. Tevî erebkirina navê gundan û bicihkirina ereban di deverê Kurdan de, lê xaka Kurdan e û ta niha bi navê xwe yên resen tên binavkirin û çi dagîrgeh nikare wan navan ji bîra milet bibe. Şêrîn Kîlo Ark.